Kadîr Stêre nivîsî, Çîroka zarokên rojê û agirî. Dengên li pey heqîqetê bin tu carî winda nabin. Tu wan bi nexş jî bikî. Wê di dawiya çîrokê de ew deng bibe kulîlkek û li çar hawirdiran belav bibe. Min jî di zaroktiya xwe de li dengekê bi vî awayî guhdarî kiribû. Lê qederê salekê min nedizanî ew dengê kê bû. Hema min li wî dengê guhdarî dikir. Ew dengê hanê zaroktiya min dixemiland. Wekî berê êdî kasetên kurmancî nedihatin veşartin. Bêhna axê û kayê ji wan nedihat. Lê gelek kaset bênav bûn. Li ser hin kasetan jî navên stranbêjên tirkî dinivîsandin. Lê kasetê kurmancî bûn. Nav li ser wê kasetê jî tune bû. Lê bêhna heqîqetê jê difirûya. Cardin di bîra min de zarokatî, lîstik, gera li ser serguhan, çûyîna me ya çolê û gava em diçûn li çolê digeriyan di hişê me de zaroyên çolê. Me her yekî navek jî li xwe dikir, Hogir, Adil, Rûgeş û her wekî din. Me ew nav ji mezinên xwe bihîstibûn. Ew navên zarokên rojê bûn. Ji xwe em bi çîrokên zarokên agir mezin dibûn. Me li wê çolê dengê xwe li stranan hênik dikir. Mereqa min li ser kasetan hebû, li ser teyba hebû. Wê ewqas sal di navberê de biçûya, min ê car din berê xwe bida gera kaset û teybê. Sala ez li Qoserê dijiyam min berê dabû sûkê û li cem yekî Qamişloyê teybek kirîbû. Şagirteke min jî kaset firotibûn min. Di nav wan kasetan de cardin ew dengê zarotiya min. Ew dengê kê bû? Ez ê berê xwe bidim wî dengî. Rojekê ji rojan bû. Min berê xwe dabû dibistanê. Lê hişê min li malê mabû. Xweha min teybek kirîbû. Wê ji me re bişanda. Ez dibêm sala 2002 duyan bû. Ez li bendê bûm bibe nîvro û ji dibistanê vegerim malê. Wê mamoste bihata, lê berê ew bê bi çend deqeyan hevalê pola min hatibû li kêleka min rûniştibû. Ji çenteyê xwe kasetek derxistibû. Min ev kaset di rê de dît. Bila ji te re be. Hevalê min dizanîbû ku di wî temenê zarotiya xwe de bê çawa pir ji kasetê kurmancî hez dikim. Ew kasetên li ber çavên zarokatiya me dihatin veşartin. Geh di bin erdê de geh di bin kayê de. Leşkerên li der û dora gund li kasetan digeriyan. Erê, bi dilê kêf min ew kaset ji dest wî girtibû. Min digot bila dersa dawî jî biqede û ez biçim malê. Mîna fala qereçiyan li hev hatibû. Ez li malê bûm. Zivistan bû. Dêya min û xweha min wan li malê şamborek çêdikirin. Xweha min a din jî diyariya xwe ji mala bavê re şandibû. Birayê min kasetek kurmancî danîbû ser teybê. Hişê min li ser kaseta di çakêtê min ê dibistanê de. Min ew kaset ji çakêtê xwe derxistibû. Ka bê ev çi kaset e? Kaseta çi? Ev kaset. Min li çavên wî dinêrî. Mereqa min fêm kiribû û kaset danîbû ser teybê. Kekê min tu car namire. Wî soz daye ew ê bifire. Wekî we jî texmîn kir, ew dengê rûtîn dabû. Heger peyvê min têra qalkirinê bikira, min ê qala çîroka stranê bikira. Ew strana ku bi navê xwe bawerî di wê teybê de olan dabû. Min hê pirtûka rûtînda nexwendiye. Lê dibêjim belkî çîroka vê stranê jî di pirtûka xwe de qal kiribe. Temenê min. ber bi 37an ve diçe û ew stran hê wekî cara pêşî di zarotiya min de bandorê li ser min dike. Mirin li xwediya tahl tê. Meriv dibêje qey nemiriye. Meriv dibêje qey her tişt xewnek e. Lê ne xewn e. Rastî bi xwe ye. Kêm caran nivîsê min bi girî ve dikir. Gava têm ber bi dawiya vê nivîsê hêsirê min dibarin. Di wê zarokatiya xwe de li ber dikana gund bûm. Min hê cilên xwe yê dibistanê ji xwe nekiribûn. Meytê Cahîdê birayê min di wê wesayîtê de. Bê qey roja qiyametê bû. Her kesî ber bi mala me ve baz dida. Min ji xwe mirina wî hîs dikir. Lê cardin jî lingê min di dilê min de asê mabû. Dawiya dawî çibûm. Girî kedî dibû. Min fedî dikir li ber çavên xelqê bigirîm. Li paş derî odeyeke ku min doh şev di xewna xwe de dît digiriyam. Ew veşartibûn. Lê min bawer nedikir min digot wê bibe êvar û vegere. Ma min ê çima bawer bikira? Çîroka min û birayê min. Çîroka wê dayika ku xebera kurekê wê yê şehîd jê re tê. Na Azad şehîd neketiye. Wê soz daye ew ê bê. Belkî bi berfirehî çîroka stranê di pirtûka Çîroka Rojê û Zarokên Agirî de hebe. Ji ber vê ez ê cardin stranê vekim û berê we bidime gundê xwe. Li gund min navê Amed cara pêşî cardin di zaroktiya xwe de bîstibû. Amed navê kurekê nanpêja me ya li gund bû. Her kesî dizanîbû ku Amed çûye bûye stêrk. Lê dayika wî her sibe motorê wî derdixist hewşê û paqij dikir. Her ku dayika min ji ser tenûrê bihata digot, Hesîna cardin motorê kurekê xwe derxistiye. Lê hê jî bawer nake ku kurekê wî ne li vê dinyayê ye. Gora wî ne bedî, mîna bi hezaran gorên winda. Ew qasî ne hêsan bû ku qebûl bike. Çîrokên me di bin keviran de pir in. Divê em wan ji wir derxin. Ji ber vê yekê pirtûka Rotînda dê bibe arşîveke pir bi wate. Min bi rêya telefonê xwe gihand Rotînda û xwest vê nivîsê binivîsînim. Lê ji nivîsê wêdetir min dilê xwe vala kir. Ez carekî din rehet bûm û di wê hêviyê de me rojekî ez ê pirsên xwe amade bikim û ji Rotînda bipirsim. Û bi hêviya ku rojekî ev pirtûka wî ya ku ji çîrokên stranên wî pêk tê li her çar perçeyên welêt belav bibe, tenê li Ewropayê belav nebe. Wekî gotina dawî serkeftinê ji Rotînda re dixwazim û pirtûka wî pîroz be.